Belê temaşevanên hêja, niha jî ez ê berê xwe bidim mîvanê xwe, Birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz sersala we pîroz be, dema we baş be. Ji civîna ENKS'ê em ê dest bi mijara xwe bikin. Civîna we çawa bi rê ve çû, çi tê de hate behskirin? Bi rastî jî gelê hevala yanî civata me a encûmenê vê carê eva dawî newîyen gelekî li pêş bû. Ji ber gelek mijarê girîng bêtir canibê siyasî bi firehî li ser sekinî û mewqif ji meselê ji qedaya tev de Çi ji serî heta binî tev de ev mesail behs bûn, çi elaqetê me bi meseleyê navdewletî tev de îsti'rad bû. Dîtina Rûsa, dîtina Amêrikana, dîtina cîhatê din, meseleyê me û îtîlafê, meseleyê me û opozisyonê bi şeklekî giştî, înfîtah ser meseleyê etrafê opozisyonê, li ser meseleyê me û heta PYD û em çi karin kar û em çi karin bi hev re bikin, ser va mesela tevdî û nerînê xwe li ser gelek yanî nerîn gelek ser meselê siyasî çêbûn û munaqeşe gelek çêbûn di warê siyasî de. Di warê tenzîmî de jî xwestin mekatibê xwe zêdetir tefîl bikin, biryar birin ki mu'temerê xwe nêzîk çêkin çi wexta munasib bibînin wê kongirê xwe çêkin ê meclisê û mekatib jî tewcîh ji mekatiba re no karê xwe emelê xwe ne meke ne mekatib wek wek cî yanî mekatibê meclisê meselen mekteba îlam heye meselen mekteba mecalisê mehellî heye mekteba Mekatibê êg hene, ê îxas hene, ê din dewra mekatiba, karê mekatiba yanî bi şiklekî am munaqeşatî fire, civatek newî li pêş û bi şiklekî mesûl li ser van mesailê ye dijî sekinîn ê çê serê Kaniyê Girê Spî û wedayê Efrînê û ev meselê texyîra demografîk dibe û derûrî cihdek çêbibe li cem mujtemeyê dewrî ji alîkî dê û li cem etrafa wek wek îtîlafê wek tirka û wek derê han karek bibe neşatek bibe eno ev ev measiyê vî miletî ev zehmetiyek ev milet dikişîne elel eqel ev ev xelke veger warê xwe veger ciyê xwe karibe kar û barê karibe tiştekî bike yanî di vî mecalî de bi rastî û ha ha tewcîhkirin ki meseleyê îxase ji bona ji bona Kobanî û Efrîn ev heye ji xêrxwaziya Berzanî bê xwestin in wela heta îxase bigihê wana jî û bêtir yanî terkîz bû li ser van mesailê esasî û ê cewherî û bêtir cewab ji ser li ser esîlê gilşari'ê tê kirin. Çi sual tê kirin bêtir cewab li ser hebû bi rastî dundir meclisê de ez wek şexs yanî yanî ez bi întîbaek gelkî îcabî û gelekî ciyê rehetiyê bû li cem wek wek bare bala xwe dayê ciyê rehetiyê bû li cem ê hazir tev da yanî. Birêz Beşar mijara yekrêziya navmala kurdî Çawa hate behskirin? Yanî te tenha amaje pê kir te got pirsên kolana pirsên şarayê hatine dayîn. Yanî xelk pirs dikin ku çima niha heta niha gavên praktîkî, gavên emelî, gavên berçav nehatine avêtin derbarê mijara yekrêziya navbala kurdî de? Tekezî li ser vê ya gelekî bû û gelek wext jî bir di munaqeşeyê de û me berê xwe nedayî alî car di jî hevala gişa go go me xwe nedayî alî ne berê ne wextê wextê her du Hewlêr û Duhok me xwe neda alî û îro jî em xwe nadin alî û îro jî em dibînin rexbeta miletê me yê yekrêzî û yekhelwestî bes em dibêjin çênabe hema em tevî Yanî heta îro bi wî rengê hana ji Îtîhad Dîmoqratî wek PYD mewqif jê nehatiye illa mewqifek ji Salih Mislim hat ew mewqif jî bi rastî selbî bû ne îcabî got bera bigihên îdarê bag em dixwazin şeraketek heqîqî em dixwazin girtiyê me bên berdan em dixwazin em karekî hevbeş bikin bi rastî jî em şirîkê qerara siyasî bin em şirîkê hev bin di îdarê de di meselê siyasî de heta di meselê eskerî de. Em amade ne ku em şerîkatîkî heqîqî bikin û teweccuha teweccuha meclisê bi şeklekî am îcabî bû di vî îtîcahî. Teweccuha meclisê ebeden bi erênî li ser vê meseleyê disekinî û dixwest ku inu tişte bes heta nuha cihê mixapiniyê gi tiştê derdikeve ya îdare tiştekî derdixîne yan ew ê wek wek kesekî wek berêz Mezlûm Ebdê meselen mewqifkî derdixîne heta nuha PYD wek em dibînîn cihê berpirs di vê meseleyê de heta nuha PYD ker e yanî bêdeng e tiştekî nabêje dengek carkê derket ew deng jî selbî bû. Em bi rastî em dînin cihê mixafî, em dibêjin demekê eyî wext em karibin karekî bikin mumkin e ev PYD bê na. Em dixwazin mewaqif ji PYD derkevin, dixwazin mewaqif PYD mubadere bike, em dixwazin em û PYD şixulekî bi hev dir bikin. Em mana tune bera cardî yekî wek berêz Mezlûm Ebdê de xwedî rol be, xwedî kar be, me bikîn hev di. Li cem me tu mişkîle tune em em bi hev dir kar bikin. Ebeden ebeden hevalê me yî meclisê Ey Ehturan zûcim wan ser vê meseleyê tune bû. Baş e. Derbarê girtiyên siyasî birêz Beşar tu agahî bi dest we ketine heta niha? Walla li cem wan disekine. Heta niha tu malûme nedane me, tu cewab nedane me. Tiştê dibêjin dibê divê girtî li cem me tune ne. Girtî li cem wan çawa tune ne? Meselen Ebû Adil Marûf kengî hat girtin? Hevalê me Behzad Dorsun Udû Mekteb Siyasî yê Meqûl e. Hevalkî me Muhamî ji Efrînê, hevalkî me der neh nav hevalê me li cem wan in. Em dixwazin van kesan neberdin. Yanî bera bes bên, bên ji ber vê rewşa wan ev ê, wezayê wan ev ê. Em zanin wan biriyê, em zanin wan girtinê. Xelkê wan zanin, ehlê wan zanin, miletê me zanin çawa hatine girtin. Em ji wan em wextêk de ya inkar dikin ya refd dikin li cem me cihê sekinê ye em dibêjin manayê ne cedî ne. Heger cedî bin gerek ana bên eleqel bera ber munaqeşe bikin. Bêjin xeyr ka ev navana çawa çilo bi çi rengî hatine girtin û me çawa yanî mesîrê wan ji me re bibêjin eleleqel mesîrê wan bera ji me re bibêjin. Heger kuştîni bera ji me re bibêje, heger teslîmî nîzam kirine bera ji me re bibêje, heger li cînê din bera ji me em zanin hayê wan jê heye, em zanin ilmê wan tê de heye, em zanin wan ew girtine. Teslîmî kê kirine, çilo kirine em zanin wan em muteekid in jê. Û ew inkar dikin em bêjin mana wê ne cedî ne di vê meselê bi xirê cedî bana wê ev mesele çareser kiribana. Belê. Êdî em tevî wê jî em dixwazin bes mesîrê wan nas bikin, em çilo em ê em ê çilo pê li va hevalê xwe kin heçî wan û em ê bên karina ser ser hesabê wan bikin. Yanî yanî çênabe raya çênabe li cem xelkê tev dîwayê niha dewlet wextê Munaqeşata û tişta tefawudê bi hevdur dikin, hêsîrê xwe berê hêsîre diguherin, hêsîrê xwe berdidin, hêsîra berdidin, karat bi hevdur dikin, ecwaya çê dikin dûr e. Ême ne ne vî rengî ême mu'teqil in, muhtecez in li cem wan ew girtine. Em dixwazin wan berdin dûr em karin bi hev re karekî, bi hev re şixulekî, şeklekî cedî bikin. Heger ew kuştin jî bera ji me re bê me wan kuştiyê, hey teslîmî nîzam kirin bera bê me teslîmî nîzam ji bo teselî ev nuqte enha bibe. Ez vê nuqtê xilas bi. Bera bera ji me re nebe feradan wayî. Belê, Birêz Beşar di civîna we de behsa kongreya çaran ya Enekesê hatiye kirin. Demek ji bo lidarxistina kongreyê hatiye destnîşankirin? Wela di di pêşî de di pêşî de ez te ve naşêrim wek dem tehdîd kirin seqif seqif tehdîd kirin. Dûr me me îtîraz kir me got keko hûn seqif tehdîd bikin. Ewelen yanî wê her wê çaxê mumkin e dûr bê. Dûr e mumkin e wê çaxê jî nebe. Seqif tehdîd neke bes bêje nêzîk bera ev komîtê ku çêkir yek yek nîzam daxilî ye yek bernamij siyasî heye. Ev her du komîtana kengî şixulê xwe încaz kirin ji xwe me întîxabatê xwe kirine. Ê kêm bijî em ê çîna wî de tu şixulê me namîne. Mumkin e firsetek nêzîk dijî em çêkin. Belê. Birêz Beşar, di destpêkê de di nava axaftina xwe de te behsa hûrguliyên mijarên ku we behs kirine te kir. Di nav wan mijaran de te got mijarên danûstandin bi Îtîlafê re. Ev yek çawa hate behskirin tevî ku hindek rewş di navbera we wekû Enekesê û Îtîlafê de hindek tevlîhev bûye? Cem me du sê tişt hebû îtîlafê yek jê ino ino ev mewqifê me yî ji wextê ji wextê ew êrîş ew ew derbasbûna tirka û ew fesailê tevhê tirka gi derva serê kaniyê û girê spî wan bûnê ew ji mewqifê me ne razî bûn wan heta ji me îtîzar xwestin û nizam çi me got ê me em îtîzar nakin û me got divê hûn rîsalak ji wan re bê şandin lijnak hevê Hîwar û tefawudê bi wan re bike, ino ev mesele hûn pê mesûl in, çima ev teserrufatana dibin bêyî me, em vê qebûl nakin. Hûn î'tîzar bikin ne em î'tîzar bikin. Dû re eleqa me bi îtîlafê re me xwest ino ev eleqe jî bi rastî jî ser esasê xusûsiyeta me, xusûsiyetek me heye wek mesela kurdî, wextê hûn dibin navê ku hûn êrîşî PYD'ê dikin, hûn êrîşî nizam Qesedê dikin, hûn êrîşî nizam kê dikin, hûn miletê me gişî dêşînin. Em vê qebûl nakin, em vê em vê mu'tered in li ser. Em çênabe bi vî rengî êrîş bê miletê me û û menatiqê me bê êşandin û xelkê me penaber bibe. Vêya xweşikayî divê bi îtîlafê bê fêmkirin da. Belê. Her wiha birêz yanî behsa niha di vê demê de behsa hevdîtinên partiyên Kurdî ji bilî ENKS'ê bi rejîmê re tê kirin. Ev yek we çawa di civîna xwe de behs kir? Em bêjin di rojên pêş de, di salên bê de tiştek wiha hevdîtinek di navbera em bêjin bi navbeynkariya aliyên navdewletî bi rejîmê re çêbibe? Li cem me li cem me vêya jî sekin baş ser çêbû. Belê. Bes ê me ê me cem me mesela em wek bêl do du doza xwe ne qediya xwe qediya kurdî li hundir Sûriye teban em me mesîrê xwe ji ewidê bi bi opozisyonê vê bi mujtemeê dewlî vê bi cinêf yek vê bi qerar 2254 vê bi qeraratê êk sireta wê va vî me wet'îr hebê bi hela siyasî ji ezma Sûrî re ji xîdar mujtemeê dewlî. Me mesîhê xwe ji ewil di vê girêdayî. Lê li cem me wextê qediya me wê hel bibe heqîqeten û wê rejêm cedî be di vê helê de û wê rûs wek rûsa û tevî gem pê zanin rûs a nîzam îro a kesî nade lê wextê zemanat hebin ku wê qediya me çareser bibe li gorî meclisa me dixwaze li gorî bernamicê me Daxwaza miletê me ê me em ê wê çaxê em ê nebên na. Em ê bixwazin em lê heta niha lilesef cihê mixabiniyê yê gi nîzam ne hazir e, tesrîhatê gi ji nîzam jî derdikevin ne îcabî ne. Tesrîhat derdikevin cihê me divê nisba kurda dibêje ev menatiqê gi kurd dibêjin Kurdistanê ev ê ya nisba kurda nisba ereba tê di hefteyê yê. Sî mukewînatê din in û nisba kurda tê din. Tesrîhat ji vî rengî derdikeve, hêviyê me re nahêre ku wê nîzam îstîdad cem heye wê helê bike. We illa wextê em zanibin wê helê bike, em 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 li dû doza xwe ne ma em ne em ne seyîdvaniyê serê kesî ne. Belê. Birêz Beşar pirseke giştî sala 2019 an çawa bi ser Kurdan re, Kurdên Rojavayê Kurdistanê re derbas bûn, destkeftin çi bûn û ziyanên ku dîtine çi bûn? Welahî em eynen di vê de em şukra hevalê xwe û miletê xwe û derê han ke kiro çilo tehemul kirin, xasa li Kurdistana Sûriye çilo tehemul kirin bin van measiyat bi rastî sala 2019 salek gelekî gelekî bi nisbet miletê me salek xerab bû û miletê me em spasiya wî dikin ku çilo tehemul kir û hevalê me çilo kar û xebata xwe sewan ê partiya me ê meclisa me Hereka Kurdî bi giştî çilo karîbû ev zerfê hane tehemul bike û û li ber li ber bisekine û karibe xebata xwe berdewam bike. Û hêviya me ew ê ev sala nuh bê 2020 saleke xêr û xweşiyê be li ser vî miletê Kurd û miletê Sûrî bi giştî û û û xelkê me hevalên me bêtir xebata xwe tiştê xwe karê xwe bikin bi Sûriya xweşik Sûriya ji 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 Sûriya bi giştî re ji mukewînatê wan tevdîr re ser esasekî Sûriya musteqbel Sûriya îtîhadî be tehedudî be tehedudiya qewmî û dînî tê heve miletê me jî li gor li gor uhûd û mewafîqê dewlî mutemette'h bi heqê xwe hêviyê û emelê me ew in. Yanî 2020 an de eger heye ku tiştek yan jî destkeftinek ji bo Kurdan hebe ji bo doza Kurdî. Em em wilo bi emelên baweriya te bê. Em wilo bi emelên em bibê înşallah wê tiştî xweş bê çê bibin û nêzîk jî înşallah wê tehewulat çê bibin. Birêz Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas û careke din sersala we pîroz be.